Ji Ocalan re qurbanîdan Kurdan mehkûmî kolonyalîzmê dike. Abdullah Ocalan di 15 Sibata 1999 de anîn Tirkiyeyê. Li hemberî vê rewşê hemû Kurdan bi hestiyarî bertek nîşan dan. Lê di roja ewil de Ocalan nekarî helwesta Kurdekî normal ya bi rûmet jî nîşanî dewleta Tirk bide. Dema ewil hat girtin got dayika min Tirk e, ez dixwazim xizmeta dewleta xwe bikim. Çû dadgehê û got ez ji Tirkan lêborînê dixwazim. Vîdeoyên ku li Îmraliyê ji fermandarê Tirk Hesen Atîlla Ogur re pêşniyarên wekî min wekî taşeron bi kar bîne, em bi hev re Hewlêrê dagir bikin, ez ê Colemêrgiyan jî fêrî zimanê Tirkî bikim hatin weşandin. Di dîroka Kurdistanê de tu serokên partiyên Kurd û kesayetiyên nasyar helwesta Ocalan ya teslîmbûnê nîşan nedaye. Abdullah Ocalan tekane serokê partiya Kurdan e ku ji kolonyalîzmê lava û rica dike ku wî li sêdare nedin. Di holê de xiyanetekî wisa eşkere heye, heger Kurdekî temenê û 20 salî bê girtin û bibêje dayika min Tirk e, ew nikare vegere gundê xwe. Lê Ocalan ev xiyaneta mezin bi direwên mezin veşardin. Lê rexmê vê rastiyê jî PKK qala berxwedana bedewa Ocalan dike. Ocalan dibêje berxwedana min berxwedanekî îlahî ye. Lê belê Ocalan bêyî ku yek seleyekî bixwe behsa her tiştî kir, li ser rêxistina xwe her tişt got û yek deqîqe jî li ber xwe neda. Ocalan di 24 salên girtina xwe de ji bo xwe û kesekî din yek çalakî jî nekiriye û rojekê jî di girtîgehê de neketiye greva birçîbûnê. Lê belê ji ciwanên Kurd tê xwestin ku têkevin greva birçîbûnê û çalakiyên xweşewitandinê ji bo Ocalan encam bidin. Qurbanîdana mirovan di destpêka dîroka mirovahiyê de hebû. Lê her ku mirovatî pêş ket ev kultura qurbanîdanê jî hat qedexekirin. Di çîroka Hezretî Îbrahîm de ev qedexeye tê vegotin. Olên yekxwedayî, Cihûtî, Xrîstiyantî û Îslamê qurbanîkirina mirovan red kirin. Piştî ku bi hezaran sal derbas bûn, êdî ciwanên Kurd ji bo Ocalan dibin qurbanî. Piştî ku Ocalan hate girtin, heta niha 58 kesên ku navên wan bi awayekî fermî hatiye eşkerekirin, xwe kirine qurbanî. Piraniya wan endamên PKK yên di girtîgehê de bûn, hin jî ji wan gerîla bûn. Her çend Ocalan û PKK îdia dikin ku ji xelkê re bibêjin bila xwe feda nekin, lê di rastiyê de xelk teşwîq kirin ku xwe ji bo Apo bişewitînin. Yên ku ev yek kirin wek pêşeng û rêber hatin nîşandan. Lê belê piraniya kesên ku xwe şewitandin ew kes bûn ku pirsgirêkên wan ên derûnî hebûn û nekarîn vê êşa derûnî çareser bikin. Hêza wana ya jiyanê tune bû. Mirin wekî riya ji xwe re rizgarbûnê dîtin. PKK bi wan kesên ku xwe şewitandine serbilind e. Dema ku em dibêjin helwesta Ocalan ya li Îmraliyê xiyanet e, hinek ji me re dibêjin ku mirov ji bo serok xwe dişewitîne. Xweşewitandina mirovan nikare xiyaneta ku Ocalan li Îmraliyê encam dayî veşêre. Ger ev yek pîvan be, kesên xwe ji bo DAIŞ'ê diteqînin jî hebûn. Li Kenyayê serokê tarîqatê bi navê Paul Mackenzie soz da endamên xwe ku ger ew ji birçîbûna bimirin dê biçin buheştê û di demekê kurt de ji endamên vê tarîqatê nêzîkî 1000 kes jî birçîbûnê mirin. Cenazeyên 400 ji wana hatin dîtin. Ya ku Paul Mackenzie kir îxaneta jiyana mirovahiyê ye. Çawa ku em zulma Paul Mackenzie ku mirov ji bo wî diçî mirinê normal nebînin, her bi wî awa pêxember ku kesên ji bo Ocalan xwe feda dikin hene, em nikarin xiyaneta Ocalan li Kurdan kirî piştguh bikin û normal bibînin. Tenê rastiyek heye, Abdullah Ocalan sembolekî ku ji bo manîpulekirina civaka Kurd û derêxistina wan ji armanca netewî tê bikaranîn. Ji sala 1999 ve gelê Bakurê Kurdistanê ji bo mafê zimanê xwe yê zikmakî û ji bo parastina navên Kurdî çi bangeşe nekiriye. Lê ji roja ku Ocalan hatiye girtin heya îsal ji bo Ocalan kampanya tên lidarxistin. Li ser navê em 15 Sibatê protesto dikin her zivistan meşa li dar têxin. Meha Nîsanê jî ji ber rojbûna Ocalan dimeşin. Her meh ji bo Ocalan tiştekê dikin. Gelê Bakurê Kurdistanê ev 25 sal in bi dirûşma em ê Ocalan azad bikin enerjiya xwe virt û vala xerc dikin. Di van 25 salan de bi dehan mirovan xwe şewitandine, bi hezara kes hatine girtin. Lê belê yek bi hoz jî axa Kurdistanê nehatiye rizgarkirin. Her tişt xerabtir û kambaxtir bûye. Kurd zêdetir asîmle bûne. Kurdî hatiye jî bîrkirin. PKK niha dixwaze vê nexweşiya xwe belavî parçeyên din ên Kurdistanê jî bike. Lê divê gelê Bakurê Kurdistanê qibleya xwe rast bike, qibleya xwe bike mafên rewa yên Kurdan û azadiya Kurdistanê. Ji ber ku yekane riya rizgar. Rizgarbûna ji vê xefika li dora navê Ocalan hatiye danîn ev e.